Li hemberî vê sirûşta xweş hinekî bêhna xwe berdim. Vîdeoyeke nû merheba ji wer. Ez di vîdeoya beriya vê de ketime vê riyê û wisa ber bi çiyê ve hilkişiyabûm çûbûm û rastî mamê Hesen hatibûm me sohbeteke xweş kiribû ez bawer im we temaşe kir. Eger we temaşe nekiribe lînka wê li jor e temaşe bikin hûn poşman nabin. Îcar niha ez ê ser pirê re derbas bim û li milê rastê ber bi wê şikefta keça qiral ve biçim. Fermo em bi hev re biçin bê wê çi derkeve pêşberî me. Me ber çavka xwe jî xiste çavê xwe, qaskê xwe xiste serê xwe. Riya xwe berdewam dikim. Li vir ve zê biseknim, min seknan dinas kira. Merhaba. Belê, tabelaya Gölbaşı ev dere, rêya ku dibêjin jî ev rê ye îhtîmalek mezin. Niha ez ketime vê riya xweş û xwezil derfet hebûna hem ez xwe û hem jî rê nîşaniya bidim lê niha ew derfet tune. Yanî mirov hez dike van riyan hema wisa dirêj dirêj were parve bike lê ez dizanim hûn wisa ji dîmenên dirêj hez nakin. Niha ez hatim binê bendavê û ez ê hilkişim bi jor ve. Ez hatim ber qapaxên bendavê, çar qapaxên wê hene. Ev bendava Kral Qiziya, belê. Binên qapaxê avê çiyê ku av tê heta wire ziwa ye yanî ancak av heta vir tije bibe di we qapaxa de dikare xwe berde. Rê xelas. Ez hatim dawiya rê. Yani ihtimalek mezin li vir şiverêyek heye, di wê şiverêyê de meriv dikare xwe berde ew ciyê ku dibêjin. Şikefta Keça Qiral. Yarın ev der. İhtimalek mezin. Ben wek şikefta bûne. Ehyana wek şivakiye mesela. Ne der jî bûya wan. Yani ji xwe ber tevciyê jiyanê bûne. Oh. Hey maşallah. Yine çizimleri. Bakın. Dikana bakın. Çalanı. Yani şu kadar çene bu Dibînin ne? Tiştê ez dibînim van xweşkahiyê. Ez dibînim hûn jî dibînin ne wisa? İhtimalek mezin. Ew defîne ciyên ku li zêra diyarine bi derwisa kolana ha. Valla eger ez bigindirim heye. Yanî nava wan kevirên han, wan tehtên han ez nasekinim. Di vî alî de jî rê tune. Ez ê ber bi jor ve biçim. Dibînin ne van deran. Sinekî bêhna xwe berdim. Gehil ser dilê min ket. Ez rehet bûm. Ay, Salir li hemberî vê sirûşta xweş rengî bêhna xwe berdim. Ez ê ji neçarî bizîvirim li qisûrê nenêrin. Min şikeft nîşanî we neda hema ha di vî pozî de ez bawerim. Ew der jî ciyê ku ez dikaribim biçim tune ye. Binêrin di wê tehtê de wek rêyeke çêkirine. Lê careke din ez ê teqez werim. Niha barê min jî giran e li pişta min. Baş ez dizîvirim cem motorê xwe û ez ê vegerim ber bi Amedê ve. Hal dim de nema. Westiyam. Qedim de nema. Belê min hem bêhna xwe berda hem jî hinekî bi dronê nîşanî we da ev cihê ku ez lê bûm cihekî çawa bû. Êdî ez ê vegerim ji kerema xwe van vîdeoyan biecibîn parve bikin û ne abone bin jî bibin aboneyê qenalê. Li xwe baş binêrin ez ê ber wa Amedê ve bizîvirim.